Amerîka û Tirkiyeyê ji bo avakirina navendeke hevbeş ya operasyonan li hev kirin. Ev jî beşekî girîng ya weşanên xwe da wê lihevkirinê. Êdî wê lihevkirinê rê li ber êrişên Tirkiyê jî li ser Rojhilatê Furatê ku beşekî gelekî mezin jî Rojavayê Kurdistanê rê li ber wan êrişan girt. Lê di rêkeftinan de çend daxwazên Tirkiyê hatine erêkirin, qebûlkirin ku di vê vîdeo wolê de ez ê behsa wan guhertin û ku yan jî daxwazên ku Amerîka ew qebûl kirine bikim. Yek ji wan ew e ku karê pêwîst bê kirin ji bo ku xeter li ser asayîşa Tirkiyê nemîne. Amerîka jî ev yek qebûl kiriye. Ev Tirkiyê bi îsrar gotiye divê sînorên parasî be ji ber ku ji alî din yê sînor xeter li ser ewlekariya me heye. Ev îdiaya Tirkiyê ye. Xala duyem Navenda operasyonên hevbeş li Enqerê wê were avakirin. Paytexta Tirkiyê, Amerîka û Tirkiyê bi hev re navçeya aram yan jî herêma aram wê bi rê ve bibin. Heta niha behsa tu hêzeke din yan jî tu aliyekî din nayê kirin. Heta niha behsa wê yekê tê kirin ku ew herêma aram ku em hîn nizanin çend kîlometre wê kûr be, wê Amerîka û Tirkiyê bi hev re bi awayekî kolektîf, hevbeş wê herêmê wê bi hev re îdare bikin. Herêma aram wê bibe korîdorek ji bo aşîtiyê, wê li wir yanî wê şer tune be, wê herêmeke temamen aram be, wê ji çekên giran werin paqijkirin, Amerîka û Tirkiyê jî wê herêmê wê birêve bibin, wê kar bê kirin ji bo ku koçber ji Tirkiyê ji bo wê herêmê werin vegerandin û li wir werin bicîkirin, ev jî Tirkiyê gelekî îsrar kiriye, Amerîka jî gotiye okê. Xala din. Hêzên Amerîka û Tirkiyê bi hev re wê derkevine dewriyan. Ev jî xaleke gelekî girîng e. Heta niha ew konflîkt li li Munbicê jî heye. Ji ber ku Munbicê Tirkiyê pir îsrar kir ku bi tenê dewriyan derkeve lê Amerîka wî yek qebûl nekir. Heta niha xaleke gelekî nakok û tevlîhev e di navbera Amerîka û Tirkiyê de. Tirkiye dibêje ez ê bi tenê xwe li wê derê derkevime dewriyan. Amerîka qebûl nake. Amerîka dibêje bi tenê nabe. Em ê bi hev re li wê herêma aram ya li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de bi hev re em ê derkevine dewriyan. Tirkiye qebûl kiriye, Amerîka jî qebûl kiriye. Xala din ku gelekî gelekî girîng e, divê çekên giran ên HSD yanî Hêzên Sûriya Demokratîk bi navekî din QSD 20 kîlometran dûrî sînor be, ev jî Tirkiye gelekî îsrar kiriye, Amerîka jî gotiye okê 20 kîlometran divê hêzên HSD ji wê nav ji wê deverê derkevin. Ev nayê wê manê ku wê kûraniya herêma aram 20 kîlometre bin, lê divê hêzên HSD bi qasî 20 kîlometran li ser sînor Tune bin jî bi dûr kevin. Xala din jî hêzên YPG, Yekîneyên Parastina Gel, li navçeyên nêzikî sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de wê tune bin. Ev jî daxwazeke Tirkiyê ji ber ku Tirkiye çi dibêje? Tirkiye dibêje hebûna hêzên HSD û YPG xeterê li ser asayîş û emna min çêdike ji ber wê yekê divê ew gelekî dûrî sînor bin. Ya din Hêzeke xwecihî, mehellî, ji bo parastina asayîşa herêmê wê ji nû ve were avakirin. AK. Kî wê di nava wê hêzê de cih bigire? Amerîkî û Tirk bi tenê ne yan jî hêzeke din ya mehellî heye yan jî wê hêzeke din ji derveyî wan hêzan were avakirin? Heta niha jî ev xaleke 100% eşkere nebûye lê li gora zanyariyên me hêzeke din ya ji hêzên mehellî wê were avakirin. HSD û YPG di nav de cih nagire wê çi hêz bin 100% ev jî li cem me heta niha nehatiye zelalkirin.